Ev civak pêk ve heybetîman di cîhanekê de bi awayekê neçaverêkirî ser û bin bû. Tirsa min ji bo malbata min e, ji bo dostên me ye, hevkarên me ye. Blanca Flores ya bi asıl ji El Salvadorê digel xelkê diyê ji welatên Amerîka Latîn li Los Angeles gihane hev ji bo ku bêjne cîhanê ew xebatê dikin ji tevaya penaberan ra ji wana penaberên nedestûrdayî tevî ku Donald Trump bûye serokê dahatiyê Amerîka. Wî soz daye penaberên wekî min û malbata min got ji vî welatî derxîne. Îja ez dibêjim em ê dest bi tevgera xwe bikin. Ev warê me ye. Pedro Trujillo penaberekî nedestûrdayî bû li Amerîka heta demê ku Serok Barack Obama fermaneka serokatiyê mor kirî rê da wî bi awayekê qanûnî kar bike çunku ew zarok bû dema hatî Amerîka. Diğer serokatiya Donald Trump, Pedro dibêje mana wî û şêweyê jiyana wî hatin ji bîr kirin weka penaberên nedestûrdayî ji tevaya nijadên diyên cîhanê. Emerîkiyên Koryayî û xelkê welatên Dora Pasîfîk li gel penaberan ji kesên din bêhtir dikevin bin bandora we yekê dema behsa penaberên neyasayî dibe. Siyasetên Trump tirs xistiye dilê hinek xelkê ji welatên Asya û Amerîka Latîn ku digehin hev û nerazîbûna dikin. Lê piştevanên Trump bawerên cuda hene. He's like my grandpa. Ew wekû bapîrê min e. Ez wesa hez dikim ew mirovekî nimûneyî ye. Ew xwe kêm dike. David Wang damezrênerê komala Çîniyên Amerîkiya ew digel serokê helbijartî kom bûye û ji ber çendîn sedeman bawerî pê heye. Education, immigration, homeland security. Ew ji ber perwerdê, penaberiyê, parastina niştimanî, aborî û siyaseta derve ji hemû yek girîngtir e. Ew Donald Trump e. Kesayetiya wî me ew dibêtin. Ew wê gotinê dibêjitin, em newêrîn bêjîn. Wang dibêje komala wî bi sê kesan dest pê kir û niha 8,000 piraniya endamên komalê jî ji Çînê ne û ew ê karê xwe bidomînin. Mark my words. Gotinên min tûmar bike. Li her bajarekê Emerîkê em ê Emerîkiyekê bi asıl Çînî bibînin. Xwe bo helbijartinên dehatî berbijar bike. Ez sûzê didime te. Wang bi hîviya paşerojeka baştir e ji civakên xwe re lê xelkê welatên Amerîka Latîn û Asya yên piştevanên demokratan li benda hindê ne bizanin ka jiyana wan ya 8 salên jêr serokatiya Obama wê çawa be li 4 salên dahatî li jêr serokatiya Donald Trump.